Temaşevan îca li piştî salên notan ya sedsala derbasbûyî berdewam Kurdan hez dikir yên bê pişt û pena ne. Çi bi serî bêt hîç welateke dinê xwe lê nake xwedam tenê çiyê bêguman pişt û penayên wan e. Lê piştî sala 1991ê bêguman ku Fransa yekem welat bû biryara 688 devera dijefirîn bo Başûrê Kurdistanê li serdemê Fransa Mitterrand derkirî û li qonaxên pişt yên dîv da Kurda zanî ku welatekê bihêzî mîna Fransa piştevangekê serrastê Kurdan e. Li wir şûnda di doza Kurdan de Fransa piştevaniya Kurdan kiriye. Serdemê Fransa Hollande, Sarkozy, bêguman Fransa Mitterrand, Macron gelek Fransa piştevaniya Kurdan kiriye li Parîsê. Gelek caran digel Serok Barzanî û mezina berpirsên Herêma Kurdistanê civiyane. Serokên Fransa di qonaxên cuda de seredana Herêma Kurdistanê kirine. Niha rewşa Rojavaya Kurdistanê rewşeke deleme û hestiyar e. Dîsan Fransa li ser xeta berdewam piştevaniya wan dike. Gelek caran te dî Serokê Fransa Macron dibêje, Em li pişta Kurdayê ne bila pişta wan gerim be. Fransa endamê her timî Civata Ewlekariya Nêvdewletiya Mafê Vîto heye. Endamê bi bandorê NATO ye G7 e G20 e. Endamê herî serekê Yeketiya Ewropayê ye. Êk ji berpirsên sîstemên hayê dêrekirina cîhanê ye. Birêz Doktor Musa Keval, şirovekarê siyasî ji Parîsê di gel me de ye. Doktor dema te baş be. Êdî gelo pêwîst e Kurd fiilen niha bi bawer bin, dilxweş bin, geşbîn bin ku welatekî mîna Fransa piştevaniyan dike bi berdewamî di qonaxên cuda de? Belê her wekî we jî behs kir ev e zêdetir yani 45 50 sal e siyaseta Fransa derbarê Kurda de roj bo rojê pitirê erênî ye û di hemî derfetan de dibînin ku Fransa tekezê ser vê siyaseta piştgirtiya Kurda diketin. Ji wextê Mitterrand berî hingê jî peybiliyê hebûn bes wextê şerê sar bû. Ez taybetî va 45 salê dawiyê de siyaseta Fransa derbarê Kurda de her baştir dibîtin û bihêztir dibît û paş ve naçit. Ev ji vê rê diyar diketin ku prensîbek, stratejiyek siyaseta Fransa derbarê pirsa Kurdî li Rojhilata Navîn bi giştî û niha jî vê gavê pirsa ku zêde tête axiftin û zêde di rojevê de ne pirsa Kurdan li Rojava ye. Belê doktor elbete em ê behsê pirsa Kurdan bikin li Rojavaya Kurdistanê. Tu zanî jî Fransa di gelek herketên cuda de ji astê serokê Fransa wezîrê derveyê vî welatî berdewam tekezî li ser piştevaniya Rojavaya Kurdistanê dîfaktoya wir kiriye. Kewata gel û piştevaniya Fransa ku Fransa di çarçovê Sykes-Picot de êk ji wan welatan e ku Sûriyê dîzayn kiriye. Heta niha bandoriya wê li ser heye. Ev e bi xwe ta çend piştevaniyeke konkrêtî ye gelo? Belê, rastî Sûriya şeklê ku niha heye ew Sûriya ye ewa ku Fransa çêkirî. Tarîxa 2000 û 3000 û bêjin hêj 5000 salî heta niha kuştî dewlet û dewletên biçûk çêbûne. Sûriya bi vî şeklê henê çu cara vê coğrafyê de nebiya dewletek. Hemî wexta parçeyek bû ji dewletekê. Îja gava dî min ew hesab kir va 2000 salê borî de zêdetir 15 hikûmraniyên biyanî li ser Sûriyê çêbûne. û hemî wexta Sûriye parçekî dewleteka rêveberiyekê bûye. Ji Fransa çêkiriye Sûriyê ji bo navê re Fransa bi xwe heqekî tarîxî didetin ku Sûriye bibîte Sûriyeka demokratîk, Sûriyeka wisa ku ne li dijî berjewendî û ne li dijî bêjin hebûna Fransa yan jî bandora wê bîte di Rojhilata Navî de. Ji ber vê yek sebebek ev e bi xwe sebebekî şer'iyeta tarîxî dibîne. Beş xeynî wê rê ji bona dewleta Fransa we diyar e ku hindek sebebên dî yên jeostratejî, jeopolîtîkî hene û ji bilî sebebên jeopolîtîkî û jeostratejî modelê dewletê bo Fransa muhim e. Çünkü ew modelê dewletê ku li Fransa Belê belê doktor li Sûriya bêguman rewşeke dramatîkê ye pêşveçûnên ji nişkeyî diqewimin hene. Tom Barak şanderê Emrîka ji bo rewşa Sûriyê daxuyaniyê hinek caran ji bo Kurdan cihê serincê ne, cihê matmayiyê ne. Heta te dît wezîrê derveyê Tirkiyê jî do got ku ewa. Tom Barak dike li Sûriyê xwesteka me ya mêjîne ye bo Sûriya niha. Kewata Tom Barak û li Sûriyê û rewşa Kurdan gelo tu dibînî jî Amerîka wê paşakişê li piştevaniya Kurdan bike eger kir girêmane wê Feransa berdewam be gelo Feransa dikare karîgeriyê bike ku Kurd li wir rastî kêşane bin weke Durziyên bêguman Siweyda? Tom Barak hindek daxuyanî dadin ku Tirkiye pê qina razî biketin hindek meselê wê şexsî wê siyasî ketine di navê de aborî û siyasî û tevlî hev e. Bes wezîrê xaricî yê Amerîkayê ew êdiya wi kir yanî daxuyaniyek da. Ew daxuyaniya woda ya wezîrê xaricî yê Amerîkî her wekî banî Tom Barak biketin ku bizivirîtin Ev ne siyaseta dewleta Amerîka ya bi rê ve dibetin, em zimanekî bêjin nerm wisa hate fêmkirin û Tombarek piştî hingê ja helwestên xwe jî û daxuyaniyên xwe jî guhorandin û paşê û xwe jî got kongere gelek kongere Amerîka ku hêza xwe ya mezin ya hey gelek piştevaniya Kurdên Rojava diketin û ew jî tiştekî muhim e. Naguhorit bawer nakin. Fransa bême ser pirsyara te. Fransa siyaseta xwe naguhorî. Çimkî Fransa modelê dewletê ya Fransa dixwazîtin eger Kurd tê de hebin ew modelê dewletê ye ew ê ku hem ji bona însaniyetê hem ji bo demokrasiyê hem jî ji bo laîsîtiyê bibîte pêngaveka nû heta di Rojhilata Navê hemû de. Eger Kurd tê de nebin dê bîte modelekî xirab û tehlîke ji bo hemî Ewropa jî û ji bo hemî Rojhilata Navî. Çimkî modelê ku Kurd tê de nebin mana wê çi ye? Modelekî El bingeh qaîde ye û bingeh îslamîst e ku di bingehê xwe de, di hizra xwe de, di îdeolojiya xwe de, di projeyê xwe yê paşerojê de li dijê hem Fransayê hem dijê demokrasiyê hem jî li dijê mafên mirovan hem jî li dijê eqeliyeta û kêmnetewên ayînî. Belê kewata Diktor di vî çarçovî de tu zanî kevneşopiya Feransa heye. Feransa bi nameyê Şoreşa Rênsans e, êdî welatekî demokratîk e lê heve Rojhilata Navîn e. Em ê behsê Sûriyê bikin. Sûriye di çarçovê qonaxa veguhêz de. Ew dîfakto ew deselata niha li Şamê heye. Rewşa ku bi serê Elewiyan hatiye, bi serê Durziyan hatiye, gefên ku li Kurdan tên xwarin. Gelo hîç hîviyek heye di çarçovê vê zêhniyetê de? Weke Feransa weke tu dibêjî Kulturekê demokrasiyê hevdu qebûlkirinê sîstemekê desthilatdariyê pêşketî biçespê? Ew firsata gele muhim e. Çimkî ew modelê dewletê yê Kurd tê de hebin, dê ew model bîtin ew ê ku mafên mirov e û mafên kêmnetewa û dînên ayînên cuda tê de bête rêz lê bête girtin, ew jî bi saya Kurda dê hête çêkirin. Eger Kurd tê de nebin, ne wila ew model namînîtin, modelekî dijî demokrasiyê wa dimînîn. Ji vê de mucadele navbeyna du modelê de heye. Modelê şer'ê ku niha heye, şer, modelekî demkî ye. Ji xwe Fransa her gav dibêjîtin modelekî demkî ye, ne model, îtirafê pê naket wekî modelekî berdewam. Ji ji bo wê re ev modelê hene yan dê xwe guhorîtin ser binyatên demokrasiyê û mafên kêmnetewa û Sûriyeka nemerkezî ca vêja federal bît konfederal bît teban hindî nemerkeziyetî firehtir bî ji bo Sûriyê jî baştir e ji bo herêmê hemiyê jî baştir e. Hindî ku yanî heqê mehellî hebîtin mafên me ji konfederalî bît yan federal bît çêtir e. Vê çarçevê de Fransa û Ewropa dê bihêlin ev rejîme dewam bike. Çimkî vê gavê modelê ku niha heye ser niqaşê tête kirin firehtir e ya ji Sûriyê. Ew paşerojê de xala qenaeta me muhim e. Paşerojê de dê bîte bingeh yan jî nimûzecek ji bo modelê Rojhilata Navî ya dema were de. Belê, belê Doktor em ji bîr nekin welatên din jî kên herêmî hene. Bo nimûne Tirkiye bandoriya wê herî zêde ser rewşa niha ya Sûriyeyê ye tu zanî. Ya herî dawiyê Dewlet Baxçelî Serokê MHP'ê dibêje ku pêwîst e Esedê pabendî rêkeftina dehî Adarê digel Şamê be. Daxwaz dikin ku çekên xwe danin. Êdî eger ne wê metirsiyeke cidî bo ser ewlekariya Tirkiyê dirûst bikin. Kewata li Tirkiyê jî bê guman berjewendiyên li Sûriyeyê ne ew jî bi awayekî din desthilateke merkezî dixwaze. Bi tu awayekî heta dibêje pêwîst e xweserî jî nebe. Welatên din jî bê guman hene ev xwaste hene. Tu vê çawa dibînî? Belê ev xaleka muhim bû te vekir. Modelê Tirkiye dixwazît û modelê rejîma Esed yanî ya Esed ku berê hebû ji aliyekê ve û modelê ku niha. hikûmeta Sûriya nû dixwazîtin hinde xala da digehne êk bes modelê ku niha Tirkiye dixwazît û rejîma Sûriyê ya niha dixwazît ew modêle ew ê ku dê Rojhilata Navî hemî wexta bê îstîqrar biketin dê hemî wexta bîte sebebê arêşe û nexweşiya. Îca ji bo wê Tirkiye ditirsîtin ku ev modelê demokrasî pêş bike heger pêş bikevît hingê ew sîstemê Tirkiye bi xwe bi xwe li ser prensîbê înkarkirina miletên dîtirê hatiye danandin ew dê têk çîtin. Îca ji bo vê dê Tirkiye nahêlîtin hindî pê çêbibîtin nahêlîtin ku modelekî nû yê li Sûriyê çêbibît ku bibîte bingehek di Rojhilata Navî hemiyê de. Her wekî gava dîm gotî Şerê niha siyasî û dîplomasî li ser modelê nû ye yê Sûriyê. Ev modelê nû ye ke ev serkeftî bîtin, demokratî bîtin, dê di paşerojê de tesîra xwe ya erênî hem bo îstîqrarê hem bo mafê mirov hem bo demokratiyê hem ji bo kêmnetewa dê tesîreka erênî ya pozîtîf ketin û dewleta Tirkiyê modelê wê li ser binemayê destpêkê heta niha li ser înkarkirina va hiqûq hiqûqa hatiye avakirinê. Ji di vê derê de Nakokeka cidî ya paşerojî heye ya jîndarî heye di navbeyna modelê kevn yê salê di bîsta de va salên siha de ser esasê netewperestiya tundûtîj û merkeziyeta bêmena hatiye avakirinê ku niha li Tirkiye dewam diketin û li ser modelê nû ku niha li Yekatiya Ewropa welatên dîtirê ku dewletên nemerkezî Zêdetir demokrat, zêdetir rêzê li mafên mileta û netewa girin. Li ser wê de du ewê diye. Ewropa hemî gel Fransa ser vê modelê diçîtin. Heta Fransa bi xwe jî bûye dewleteka ne merkezî ev e teqrîben dora 40 saleka ne hêdî hêdî zêdetir tê de xurt bîtin. Belê hêdî rewş wisa ye. Problemeka mezin ev problema ku îro bibore ev problema ku îro heye Ser paşeroja Sûriyeyê problemeke yanî dibîte kilîla paşeroja Rojhilata Navî yan dê derê cehenemê veket yan dê de berdewam ket yan jî dê derê biheştê û xweşiyê û îstiqrarê ji bo vê herêmê çêket. Kewata rewşbîna pira sîratê ye Doktor Nanka dê çi bi ser bê. Belê Doktor Musa Keval şirovekarê siyasî li Parîs digel min bû. Gelê spas Doktor.